Ez niha vîdeo dikişînim çi nabe ne wisa ji bo te. Bizin natirsin. Na na bizin natirsin. Bikişîn. Belê niha ew ciyê dîrokî ku dibêjin keça qiral min ciyê wênakê ji ciwamêrekî pirsî. Li wiya lî avê dimîne. Ez şaş hatime, li wiya lî avê dimîne. Lê ez ê di vir de di vê riyê berdewam bikim heyanî ber çem meriv dikare xwe berde. Ji wir ve ez binêrim ka bê çawa ye. Belê ez ê vêga pêşî biçim ji hemberî ve binêrim bê çawa xuya dike û piştre jî eger wext bimîne ez ê car din bizîvirim û werim biçim wirê. Ez li vir bisekînim. Ev gund gundê herî dawî bû ez bawerim jê pêve rê nediçû ema ewsa ez ketime riyekê nizanim wela şive rê ye. Mana wela ez ê dakevim. Hûn dibînin bê ez li pirsekinî me. Bê qeza û bê bela înşallah. Yani mizgîniya biharê bi van qirpizêkan bi van çiçekên xweşik binêrin. Gelek e. Yani dema wan zarokin me ev didane hevê ê mefçekî ji vê wan spî bûn. Ev jî binê. Mamo, tu çawa yî? Tu çawa yî, tu baş î? Her hebî, tu saxtir. Min xwest ez xwe berdim ber çem ji bûna ku ew keça qirêl bibînim. Meriv ji kî alî ve meriv dikare bibîne? Erê ez dizanim ji min re tarîf kirin. Gotin tu şaş hatî. Got gerek tu ser pirê re derbas bibî û bi wî awayî ve çem û çem werî. Esker yasax nake. Nizam gotin ne yasax e. He riya daxan ne Erê riya çi ye? Na na ne ser pirê re. Ez niha vîdeo dikişînim nabe çi nabe ne wisa ji bo te. Çi? Vîdeo. No. Çi nabe? Biz bizin natirsin. Na na bizin natirsin. Bikî. Ev kulîlk hûn çi ji var dibêjin? Ev ya nergiza bizin e. Li alê me ji van re pirpizêk digotin ez bawer im ema rengê wan piçekî spîtir bû. He eva ê bizin e ê me spî ye. Erê. Qerqaşê me. Ha ê got em dixwin spî ye. O spî ye. Erê erê. Em hûn bibînan. Güzel va hêhanik li tê xwarin paş. Navê wê çi ye? Hilhanik. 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 Erê erê. Ev ya qerqaşê bizin e. Qerqaşê bizin a. Qusura mêze neke. Estağfirullah. Ti ji kê derî? Ez ji Amedê hatim, Diyarbekir. Ser çavê te nêşin. Erê Amedê me ye rast e. Mamo. Xwedê nesîb bike ez bayramê tê wê li diranê. İnşallah. İnşallah diranê. Ha. Bizinê te ne? Erê. Ev tu ji vî gundê virî ne? Erê. Navê vî gundî çi bû? Bîçer. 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 Nana Kurdî. Kurdî Ekrak. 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 Ev em her Kral Qizîz wêrê xonî dikin. Belê mamo di nava erdê xwe de kevirê dane ew şikêrek çêkiriye û di nava wê şikêrê de wisa dareke delal çêbûye. Kevirê van erda xelas nabin. Osmanlı xwe re tiştek bibe. Bibêje memo. Merikî va kevira seçmiş kirî herî hiştiyê paşî ajotî weke kevira mehsûl nedayê. Kevir zêdetir mehsûl daye. Birunek bo verî çem. Erê. Güzel hîj heyî şor Erê, dike. erê, erê. O qirav qiza şikandiye. Ew der ha. Yanî wek hêkelekî pêkerekî li ser heyan. Şevkî bi xwe xew dî xew. Erê. Sala çû. Eynî qiral wêrê qiza wî tornî wî balê. Ya min got ev a çi? Eynî min got eynî heqet ha. Min çavê xwe kir ez way nazanim. Hatine me vira 400 salî. Va Gundê we ha? va erdana babim tev kiriye. Belê belê. Nêzî ez dawa Şêx Seîd Efendî de dawa Şêx Seîd. Du heb meriva weke min û te ji vira de derkeve eskerê Tirkî. Belê. Eskerê Tirkî ji vira dikuşe dike nava kevira diçe. Ha ev der ha? Di dawa Şêx Seîdê Pîranî de li virê pevçûn şer mer derketiye di nava rew. Ya esker hate û delî fikrî hat me kuştin te. Belê. O birûnê ha bo verê çem zew kevira û qirafê. Feqet vê baş newişkandî ana nek weke be. Erê erê. Yani fotoğrafı weke qîz bû şikandine. Ha. Gotin belki Zêr tê de hebin. Altın maltın tê de ew tune bû şikandin. Rê naçe wiyalî ne? Rê nema êdî ev dere. Ha walla xweş e. Lê tu zanî ez ê vêga çi bikim? Ez ê hinekî ji hewayê ve bikişînim. Weke çûçik ewka min heye dronek ez ê bifirînim ez ê em ê li va dira binêrim bê çawa ye. Xocî qurê dere bû yek jî gundê Bazmin dibû. Dihat ke birayê min mezin keko ji wî re digot tu vira najûyî vira ew meytê me tê de ne. Ew bavê min wan diko bi dawada Şêx Efendî de em tune. Wextek vira teşxele derket çû wî rê merîvê me madenê. Belê belê. Çû wî rê artık ew xelas kir. Hinek xwe veşêrtin hinek birin ayrê xeyrî kuştin sed heb merû bi tevê Şêx Efendî Şêx Seîd Efendî 45 kişî birin Olî Comî ber Olî Comî asmiş kirin. Du cara îp avêt Şêx Seîd Efendî qetî gerek daha qarış nebûya bigota va merû dorî ye. Îcar care sisya Şêx bi xwe devê xwe got Rebê min û alem govana ki emelê ki ji min dibînin min dikujin. De êdî tu zanî. Dêrî canim bigire got wê carê tu çi îş dikî? Ez qestecî me. Pir xweş îş. Qestecî ez car cara neyarê wan derdikeve çima? Walla neya yanî kêfa Erdogan. Erdogan ji me re nayê. Hûn di temaş hûn seyr dikin ne wisa temaşe dikin bê çi tînine serê me qestecî ye. Herê herê ya. Tedî car cara mêrikî dikeve erda. Xeberkî xweş meriva re tîne ez dibê bexşîş bexşîş dide ta. Ji bo hatina va dire na. Mêze vê însanê me biratiye û nebiratî ye û hevaltiye û nehevaltî ye. Merû ana bigere ya sed merûya de deh merûya saxlam bibînî ya nebînî. Ha merû merûya xwe avêtî pera. Tedî merû dibê birema bavê merûya Gevşek nebe bire mêr bi çi dibe bire bibe. Wexte xelq bibe lew na nedibû. Kesê çay maye kesê dixwar nanê kesê bavê min neawa. Ez pê re diçûm bajêr. Heme rast kî bihata her teva nas dikir ew gunda. Ew du sal berê ez vira çilo dibirim min dî sê heb meriv hat. Erê. O carana tên dibê altun maltun em Ha, li wan diger. Yek qîz du mêr. Erê. Min got xeyrê hûn çi digerin? Got wela em rast bibe em altuna digerin. Ê min got ka nîşanê we ew ki Xerîteyê we. Xerîteyê we hinike makîna heye makîna çizî diçizîne ka. Got wela ew tişta ba me tune. Divê va dera ziyaret hene. Û ew qîz zî cî xwe nabe dibê mêza ew mexrê heye vê mexrê wek tujeyîne. Qey min got heya ana me pêş pêş quriş tê de nedê ew tu dibê wêrê tije wêrê tije qey ana gere em lot biba em zengîn biba la me tişt nedê edî em. Û paş hat nav bexçê de cî vekir bi we û kurek û qazma. Dîsa çûm engel bû min got min got çi? Min got ana va meriya dişxule û tu zî sêr dikî wî re rûdinî çaya xwe dixwe. Wextek tuş derneket paliya va meriya kî dide? Min dî min dî got qarişî îşî me ne min got ez qariş dibim. Ez çûm û em li hev qetîn. Yek meseleyek me pir xweş e. Babi tiştekî ne dît tune bi vê dinyê. Got ez vira dîkan derdixim, va dîkana bexça. Erê. Min zevek teli meli parçîna bexça dike. Belê. Ew yek gundî me yî. Ew spêre dixebite bavê min re. Ew dûr ve dibîne Du hev esker û yek hesp yek ermenî pêrê. Belê. Ev ya rind goy xwe bide çi çi îş kêne. Ermenî dibi derê mehden de dikujin û her fermana wo derketiye. Îcar mewsim zî nave qiş berf erdê yê û dihile vê ber buharê av dicemide vê vê çemê me zî mewrû dixin. Nikanî weke qurşun bû. Nikanî bibêre. Hingî cemidî bû. Cemidî pir bû. Û şîp bû yanî wisa. Şîp bû erê xwe mewrû dibir ha pir dixeniqandin. Erê. Go min dî go emce go min go ha. O yek o gundî me go saxlemiş kir çû xwar. Go got gel bizî Çayden geçir bab babam bavê min jî hîna eskerî nekirî. Yani 18 20 salî ha wexte wî. Ew ziman za Tirkî zane. Dibi tamam em here ek geçit bû ez we bihûrin û geçit tune bû şun de gere vegerin çara tune bû merû boxmiş dibin. Got ez pêre çûm em çû Derçe ciyek ciyek em divê em dihbihirin wê hêlê. Got me got geçit yok, su çoktur. Ben suyun nişanlarını biliyorum. Got min çare lê nedî. Ew ê hespê got hespe xwe hat xwarê. Ew ê din siwar bû demek ercele wî hatibû. Got yok emce çek at bizi kurtarır demiyor Allah bizi kurtarır diyor at bizi kurtarır. Dur ne olacak hali. Go iki adım artık suyun içine öyle gittik su onu at üzerinde burası. Belê. Dedi geri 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 var da Hewt kare were îca. He? Hewt kare paş ve vegere êdî. Zor e go heme çawa em ket mesuley avê go quna espê bo berbijêr û bi o nala ez min dixe daha em her sê dere golê. Got em her sê çûnî sankî vira de her cî ew e te. Bi cem motor. He o xesar sürmüş dibe. Erê. Av zêde. Got em çûn golê got wextek em çûn gol got cendirme west wende bû gol. Gol derîn bû ya. Got werde wend bû got çinar ağacî hatibû ser avê got hema min dest xwe dirêj kir ez ser hêla Qocikê derket. Got ez derketim çirim çiplaxim got min dî cara din serî hesp derket û way ew zîne serê got eyn tişt dibê got Carkî derket. Go nikanî bi xeber bir go car Noqo Cara sisiya go hest derket ku ew tune. Tabi tifingî xwe jî west çapraz avê tu bin çengî xwe. Ermenî wêrê disekine bavê min û esker ber ber çemê jêr tiyene. Hesp nav golê de digere digere daha ew ketî ew dixeniqî Tê vê hêlê de tê paş vî kevirê weke av wêrê bi dikeve paş kevirê mes dibe awa disekine ermenî yewaş wesarê wî dikişîne xeber dide eskerî dibê esker xeniqî were. Bavê min û eskerê din jî ber ber çemê diçine ber bi jêr. Go em çû roya madenê stê her sê ro dibe dihat Av dihat dibi baraj merdum dikarin têde. Got min got bax daha buraya kadar görmedik o akşam üzeridir gidak köye fitar yapak o gitti da ağlama o bazen oturuyor ağlıyor bazen kalkıyor öyle arkadaşlık. Dedim daha ağlamayı kes köye gidiyoruz dedik geldik köye Ermeniyle gitmiş haber vermiş. On tane asker, bir tane başçavuş muxtarın evinde. Ew Ermenî birin cardin bi xwe re. Ermenî wona ma daha çerkî. Îşev bira be. Tu sax bî çavê min î. Çilo milo ve de Tamam. xweş dibe wer. Tamam baş e. Sax bî çavê min î. Xwe baş binê re. Tu xwe mehfeze ke hat. Erê erê. Nekanî bank ez têm yardım. Tamam tamam ez ê banî te bikim. Belê mamê Hesen heqeten sohbeta te dûvedirêj û xweş me kir. Saf hem rabirdûya xwe hem rabirdûya van deran serhildana Şêx Seîd û fermana Ermeniyan behsa wan kir. Hafizeyeke zindî ye yanî sed sal jî di ser re derbas bibe nayên jibîrkirin hin tişt û ew jî wisa ne. Ev ciyê ku ez lê me jî behs kir di dema serhildana Şêx Seîd de kesekê ku kesê ku hatine kuştin li va dere hatine veşartin. Bo wê gelek ciya neajotine. Baş e. Ez ê vegerim ez eger derbasî alê din Kral Qizî bibim ez ê wê jî di vîdeoyeke din de bi we re parve bikim. Ji kerema xwe bibin abone û bi hevalê xwe re parve bikin û biecibînin. Heya vîdeoyeke din li xwe miqate bin bi xatirê we niha. Ha ev derin ciyê nexweşî got min digot piçekî. Yalla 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 yalla. Ama navê diketim. Min zor zapt kir. Di nava wan kevran de yek jê ev der bû belê. Ev der tamam xelas çok şükür. Ev gundekî xweş e hilkêleka çem. Çemê Dîcle. Çemê Dîcle û Madenê li virê digîje hevê dibe yek. Aha, ev der gundê Akraga bû. Ev jî malên wê kevn in. Malên kevrî ne. Hûn dibînin. Û ev jî tabelaya wê nîşaniya vidim. Akraga. Bîçer yanî. Ez ê li vir vê vîdeoyê bi dawî bikim û di vîdeoya bê de eger ez bikaribim biçim ez ê ew şikefta ku resmê keça qral li ser e bikişînim. De baş e li xwe biqate min û bi xatirê we.